Wezîrê Derve Amerîkayê Marco Rubio, roja 18 avrîlê, dema ku jî Parîsê derketibû, piştî gotûbêja ligel hevtayên swêyên ewropî, ragihand ku divê aliyên ewropî yên rêkeftina Navokî biryarê li ser cîbicîkirina mekanîzmaya teşqele bidin. û got, Ajansa Navdewletî ya Enerjiya Atomê carekedin tekez kiriye ku Îran nêzîkî çeken Navokî. Mekanîzmaya teşqeleyê amaje bi pêvajoyeke ku dîbe sedema vegerandina yekser û otomatîkiya hemû cezayên neteweyên yekbûyî yên li dîjî Îranê û hêta ku peymana hevbendiyê di 16 kotmeha 1400 û çarande bi dawî bîbe, derbasdar e. Sevelatên Ewropî Brîtanya, Fransa û Almanya yên ku rêketinama Navokî imzekirine, berî destpêkirina danûstandinên navbera Îran û Amerîkayê, amadebûna xwêj bo destpêkirina proseya vegerandina hemû dorpêçên navneteveyî li dîjî Îranê ragihandîne. Bi sedema pabendnebûna Îranê bi rêketinama Navokî û berfîrehkirina bernameya Navokî ya Îranê. Make very soon on snapback. On the snapback of sanctions because Iran is clearly out of compliance with the current deal. As you saw, the IAEA was in Tehran yesterday, issued public statements saying Iran is as close as it's ever been to nuclear weapons. The president's made clear Iran will not have a nuclear weapon. That is not going to happen. We're hoping that talks continue and that they're fruitful and that they can lead to something. We would all prefer a peaceful resolution and a lasting one. It has to be something that actually not just prevents Iran from having a nuclear weapon now, but in the future as well, not just for 10 years with some sort of sunset provision or the like.